Şehîd erê maye qewmê Kurd ziman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Em xortin Merya û Keywit revîn, dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran. Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bînerên hêja êvara we bi xêr û xweşî be. Di xeleka îşev de em ê li ser mijara korona û her wiha vaksîn û çawa mirov dikarî xwe biparêze. Berî wê ne ez dixwazim bi navê xwe û her wiha bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevan ê Rojavayê Kurdistanê bi xêrhatina Doktor Mûsa Sofî bikim û her wiha Doktor Abdurehman Mişo ji welat me re ye û Doktor Nîdal Huseyn û farmasyanê me jî mamosta Mehsin Yûsif. Û ez dixwazim bibêjim wê demekî wê tevlî me bibin Doktor Emran jî û her wiha jî Doktor Abdurehman Beg ew jî tevlî me bibin. Ez hûn bi xêr û serçavan hatin. Ez berêm ser çavê min. Ser çavan. Belê. Êvar baş. Dixwazim ez her wiha ji bînera bibêjim me berî çend rojek doktorek me ya hêja bû rastî dikare ku xebatên pîroz bike li kampê seranserê Kurdistanê. Jiyana xwe ji dest da sedema nexweşî. Mamosta dengê te gelekî hindik e. We dikaribê dengê xwe bilind bikê. Belê. Ez ê hewl bidim mixabin. Adewla dengê te gelekî kêm e. Kêm e dengê. Belê hêvîdarim baş e Hasan. Çekî baştir e ama hê kêm e. Belê ez dibe pirsgirêkên ew li gel me hebin. Me got em ê em ê berî dest em bi xeleka xwe dest pê bikin. Em ê li ser bi rastî berî çend roja doktorek me ya hêja bi navê Neman Xefûrî berî çend roja jiyana xwe ji dest da bi sedema vê nexweşiya han giran. Doktora Nemam jî wek hûn hemû di ser zanin hevalek we bû, kerek pîroz dikir li ser kampê penaberê me yên Kurdistanê. Bira serê malbata wê sax bê û serê wê jî sax bê. Hêvîdar in gor behişt bê. Em ji Doktor Abdurehman Miço em ê dest pê bikin. Got tu dengê xwe hildê çiqa baş e. Dengê xwe piçikî hilde. Mikrofonê nêzîkê xwe ke. Ez pirsgirêk dibe ke nizam ez ê hewl bidim baş e Haso halo. Me dixwest dengê we baş bê niha ê pêşkeşvan dengî ne baş e. Baş em ê Doktor Dengê te baş dibû. Baş bû. Doktor Abdurrahman ji ber ku tu ji welat dipeyivê tu bi me û hinek em berçav em berçav jî dibin pirsgirêkên wenî teknîkî jî hene rewşek awar jî heye. Ez hesate ez hesate dikim. Belê em ê ji cem we dest pê bikin. Pirsek wesa. Gelek caran dihat gotin gel Rojavayê Kurdistanê nexweşî nîne. Lê mixabin rojane me dost û hezkiriyên xwe winda kirin. Winda dikirin bi sedema vê nexweşiyê. Gelo çima tu pekî tu guhdan di destpêkê de we pê nekir? Belê. Nizam deng gihaşte Doktor Abdurrahman? Dem baş heval, hevalê delal win li Ewropa ne û em niha A deng deng xweşik hat. Fermo. Em em li vê dê em textor em li vê dê em gelekin li Rojavayê Rojavayê Kurdistanê. Pêşî mewca ewil hat Yanî bi rastî me gelekî guh nedaye de me got no belkî wek reşheka adî ya. Bes me dît gelek însan pê mirin. Niha vêca ev mewca niha hatî gelek alem pê ketiya yanî va gundê me hemû pê ketina. Ev gundê me Dêrnaxê û Abrê û Aleqosê û Nebîzadê û ev gundê dora me temam ji pê ketina û meyzeta vê êşê ino ev xwara xwar xwara gitkê legê weke Tilkoçer, weke Xizna, weke Ces'a, weke Tilelo, ev gundê xwar heta bi xeta siyasî bis hemû pê ketina. Yani gelek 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 alem Belê doktor, ez bêm mixabinewa kêfxweş im doktor Emran Hemdî jî tevlê me bû. Hêvîdar im hevalên me yên kontrolê wî jî 404 insan e heta îro û yê ku jiyana xwe ji dest dayîn 437 insan e jiyana xwe ji dest daya niha heta îro. Bes ev erqamê got bêjin ji halo bi gelekî bêhtir in. Bi gelekî ji halo bêhtir in. Yanî alem newêrê heta yek diçê dêrikê tehlîla xwe çêdikê belkî 50 insan malê xwe de mualece dibin û em wa di îyada de dibînin û misteşfa de dibînin. Belê doktor ez ê bêm ser wê mijarê jî, ser hejmara nexweşiya, ser hejmarên kesên ge ge îro roj malê xwe de rawestane bi sedema vê nexweşiyê, kesên jiyana xwe ji dest xwe dane vê sedemê. Lê berî wê ne rewş îro roj min dixwest tu me agahdar bikî bi çi rengî ye. Gundin me gundin me em dibînin bi tevayî ew bûne. Weke niha mişter gotî dêrna axê yanî tev de ketê garantiyê de berî berî vê hezra tam ya cizî em em cizî bûn ew tam bû bes niha em tev de bûne tam yanî hingî hingî îsabat zêde bûne hingî halat gelek çêbûne yanî her gundekê heyî sih û 40 û belkî zêdeyî 5 60 70 insan gundekê pê ketine. Gelek pê ketine. Niha niha vê ca hazır tam çêkirine. Yani heta ser textora jî çêkirine bes misteşfe tenê hiştine. Hana ez misteşfe selam ya girtkelegê amina. Ez mudirê wê me. Yani zêdî sed halatî sed halatê nexweş tê tê misteşfê. Yani di wir de tecemmü çêdibe. Yani gelekî xelata. Wextê iyadat vekirî bana her kên hidehekê me bûn. Em sih textorên, sih textor getkerê geden wextê wezî bana li me çêtir bû hemû kat misteşfê de yani çêdikin. Daxiliyetê wê de û nîsaiyetê wê de û atfaltê wê de û cîrahatê wê de yani gelekî ezme çêdibe. Em di wir de xelatin. Lazim e textor new negirtin. Lazim e textor vekirî bin. Çilo seydelî vekirîn lazim e textor jî vekirî bin. Belê. Belê. Dest xweş doktor. Min çû ihsaîkek li misteşfa Selam çêkir îro 60 insan daxiliyê hatiya û etfal teqrîbê sê însanî hatiya û nîsaiye teqrîbê 12 helata hatiye dekat hemûka cemê hevdû bike dost zêdeyî 100 halî çêdibe û herekê murafeqek dowê wî dijî hena yanî 200 300 însan dikeve nexweşxana Selam da û di derkevê. Ev hemû jî cihê cihê yanî tebeud îctîmaî kat ku de dema. Lazim e herekê mitrek û nîv du mitir li qeba insanek û insanekî de bin. Ê di vir de biryareka gelekî xelet a ku îyadê textora hatin girtin û misteşfe tenê me vekirî weke nuqta tecemü tenê me digirtiye li gê de û derdorê wê. Gelekî gelekî xirab e. Nuqteka gelekî xirab e bes em çi bikin? Xêret li ezmê daniye û em mecbûr em binefizênin. Dest xweş doktor. Merhaba, merhaba. Hêvîdarim em tê digihin pirsgirêkên gel we, zehmetiyên hûn dikişênin, dest û hestê we sax. Doktor Emran, tu bi xêr hatî. Doktor Emran heger dengê min dê te. Doktor Emran Hemdî, dengê min tê we? Baş em ê dibege pirsgirêkek li gel hebê. Doktor Musa, Doktor Musa Belê. em pirsek min wesa em ê ji we bikin. Hêvîdar im Doktor Abdurrahman Mişo li gel me bê. Ew serokê nexweşxana Aştiya Selam e jî û her wiha jî Ser xetê me, ser xetê me. Merhaba, ji ber em gerekî gerekî agahdariyên li welat Rojava çêdibin. Bo wê yekê ez ê niha pirsekê ez nizanim Doktor Emran Hemdî tu dengê me dikê? Baş e gel stûdyo de ye pirsgirêkên gel hene. Doktor Musa, Doktor Musa Belê. çawa ev vîrûs li gorî agahdariyên herî nû hûn bi xwe jî di nexweşxaneyek Elmanî de kar dikin Gelo çawa mirov dikarê xwe ji vê vîrûsê biparêzê? Yanî ev nifşê ku pêşketiye fermo. Belê. Niha wek ereb dibêjin derhem wîqayê xeyrun min qintar îlac. Xaseten di menatiqê me de. Niha heta em xwe ji vê nexweşiyê biparêzin divê em zanibin çawa ev nexweşî vedigirê. Yanî çawa ji mirovekî digihê mirovek dî. Bi rêya dilopê yanî feyrûs di va dilopê kiçik de di hewayê Wextê yek bikuxwe an bipişkê an bibêhnijê an heta biştexilê heta nefesê bisînê mesafeta mitro nîvê îhtîmala mirovek dî pê bikeve. Ya di duwê yanî temasil mubaşerê mesela wextê yek merhebayê bide yekî. Ya sisê bi rêya xirada mesela nexweşek korona pê re destê xwe da destkê derî û nexwe insan mirovek dî hat destê xwe da wî wî destkî û destê xwe da rûyê xwe îhtîmal he bi rêya devê xwe an bi rêya bêvila xwe an bi rêya çavê xwe ev nexweşî bigihiyê de. Yanî çawa parastin yanî wîqayê sê tiştê sê stûnê bingehîn hene. Ya ewil dûrbîn divê yanî mesafeta neqaba mirova de ji kêmayî ve mitr û nîv bê. Ya di duwê bêvila xwe û devê xwe yek binixumîne yanî maska de danê. Ya sisê paqijbîna şexsî ye yanî destê xwe bişû ji kêmayî ve sê saniye bi sabînê û bi avê. Taban tiştên hene dibêjin wa ewamil xutûr e. Meselen yê mezin bi emir, yê nexweşiyê muzmin bi war e wek sukerî, yê qelew bê, yê çixara vedixwe ev jî ewamil xutûr e. Ji ber welê em ji miletê xwe re dibêjin yanî yê çixara vexwe bila dev çixara berdê, yê qelew bê bila wezna xwe kêm ke, yek nexweşî wek sukerî pê re bila şekerê xwe taze bê îlackirin. Dûvre nuqtekê dî jî gelekî giring heye hereka muntezime yani riyada muntezime yê îhtîmal yê riyada bike wextê nexweşî bikeve îhtîmala nexweşiya wî sivik bê. Û tiştek dî jî heye hewa paqij her dem em dibêjin bila yek şibakê xwe deriyê xwe bila bihêlê vekirî bila hewa paqij werê. Û tişta ya talî jî xwarin, xwarina yanî el-texziye sihî yanî xwarina tenduristî em dibêjin de yanî bêhtir giya bila bixwe, bêhtir xidrewata, bêhtir fêkiya bila bixwe. Yanî ev ev rê ev tiştê em karin welê xuya bikin. Belê, dest xweş, dest xweş. Doktor Emran êvar baş dengê min tê wa? Doktor Emran nezanim hevalê me nî kontrolê hêvîdarim wê pirsgirêkê çareser bikin. Doktor Emran min me re ye lê ne dengê me çi ye û ne yê wî tê me. Doktor Nîdal em ê em ê bal bo ve bên. Berbaş. Dika em em werin ser vê mije. Yanî hin kes dibên dibên şîr baş in. Ha Doktor Mûsa jî anî ziman aliyê ew ê de hinekî dibên dibên şîr baş e, hin dibên sîr sîr bibore. Hin dibêjin ew şerabên germ em bibêjin hin bê ku hin dibê fêkî, hin dibê leymûn, hin yanî wesa tu karî bibêjî hinekî sergêjek li me gere heye. Ka hûn jî hûn çi şîretê li me dikin di vî warî de? Gerek çawa xwe biparêzê ji aliyê van ewa ba? Mamosta berî hemû tiştî ez zor spasiya we dikim ji bo vê programê. Helbet berî hemû tiştî divê ku yek ser ser vaksîne biaxivê. Em ê em ê ew mijarê jî bibe doktorê min. Em ê em ê wê ser wê mijarê jî deng kin. Di meseleta baş e baş e di meseleta pirsa te de di meseleta pirsa te de inu çi baş e çi ne baş e li gor li gor destpêka nexweşiyê ya yan nexweşiyê gihaye kujan kujan sewiyê yan jî kê xweparastin e ji nexweşiyê. Ya xwe xweparastin be ji nexweşiyê weke ku Doktor Mûsa behs kirî serê 100% yanî bi tevayî vîtamîn divê were rastandin, tevayî divê hewa paqij bê ya ku oksîjen tê de meş meşa zêde divê ku xweparastin û navbeyna wê û navbeyna kesê dî de tiştê ku doktor gotî lê mixabin di welatê me de yanî ev adat û teqalîdê me de ev tiştê henakê gelekî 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 tiştine ne baş in ji ber ku di eza de di daweta de di eydê me de ev ev tiştê henakê pêk nayên û ev nexweşiya henakê gelek gelekî gur dibe yanî piştî Newrozê gelekî gur bû û her ezakî ku yek yek ji bo ji ber Covîdê ji kêmiriya tilmêzênê ku elemê diçine rûyê hevdu tilmêzênê distê xwe didin hevdu û bi hezara seda dîsa pê nexweş dikevin. Ji vê ka nake divê ku xwe divê ku di aliyê zanebûnê de karekî gelekî gelekî mezin bibe ino ev mesele tê eza, ev mesele tê daweta, ev mesele tê ya di dua ev mehreqa, ev ekolojî yanî derdor, gemara derdorê gelekî gelekî rola xwe, dewra xwe gelekî gelekî nîgetîv kar têne ji ber ku ew mehreqa dêle ku Wan jehrê bi hewayê re bikişêne dêlê ku iltîhab çêbibe, pnevmanî, iltîhab rîa û sed nexweşiyê dî jî çêbibe. Ji vê ka nake sîr û û şîr û ev tiştê nake karin hindikî bibine erîkar ema ev nake tiştek gelekî gelekî hindik in li pêşiya tiştê herî mezin. Belê dest xweş dibe nezan pirsgirêkên li gel em ê bel bi Doktor Muhsin tu dengê me dikê? Ha xweş. Ê ber baş, ê ber baş. Di navbera em bijin mehekî de mixabin wa nêzîk pênc kesê xwe ji malbatê yanî bi sedema vê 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 nexweşiyê koç kirin ji nav me ber ketin. Her pênc şeşî bi yanî di hundiroyê em bêjin mehekî de mixebin. Dice ji bo wê yekê jî ez gavin baş jî wabêtin ez Spasdar im herwiha ji bo te jî ji bo malbatê jî we sersaxî jî me danî ew jî gavek baş bû. Bi wê yekê min dixwest ew wek malbatek we jî gelek buhayê vê de min dixwest him jî wek dermanxanekî te jî heye şîretê wan ji bînerê me re min dixwesta Dengê te qut bê. Dengê te qut bû xweşik min pirs fehm nekir. Dengê te qut bû. Baş ez ê dubare kim ji ber ku pirsgirêkên li gel me hene di stûdyo de xuya ye. Ez ê dubare kim pirsê min got hûn di navbera mehekî de we malbata we nêzîk pênc kesan we ji dest xwe de ji nav me bar kirin ji nav we mixabin yanî ew jî hemû bi sedema korona. Vêca min digot ez ê bêjim tu çi şîretê dikî em wek kesek serpêhatiyê belê belê fermo. Spas ji te re û spas ji bo hemû kara. Keko wala min du bira dan û du Quran di xîlala sê heftiya de yanî çar heftiya de. Sebebê korona. Sebebê korona em mutemesik gelek yanî em bi mesela adat û teqalîd. Em hemû behwer in ku adat û teqalîd sebebê mana me ne. Çi ziman, çi netew, çi er, çi hal û fedla wê na ser me bi şekil am heye berî ehzab e. Li ber ku ev milet heye berî berî partî hebin, berî dewlet hebin. Lê mesele zerfek hatiye bi ser alemê hemûkî de mesele ku ana ew adat û teqalîd bûne sebebê tinebûna me. Yanî ev alem çê dibe tu dimeyzênê ez behwerim ku mal nîne, ku televîzyon tê de nîne, melûmat ro bi ro ser korona digihê hemû malê. Mal jî nîne ku korona Ku museqifa ku dudo û sisê û şehadatê min bare nînin, melûmat ro bi ro weke digihê dixtora digihê mala. Lê tenê teqeyê nîne. Hê jî weke berê meziyê xwe çêdikin. Hê jî weke berê dawetê xwe çêdikin. Hê jî weke berê îdmîlada çêdikin. Nabînin ku ku heta Cemî'ê sîstêma alemê hate guhertin. Îştixaliya ya min netîceya danûstana me mesela da elaqata wela eyb e gerek em herine mezî filan kes û eyb e wela ew hatiye mezî ma me yî çilo vegerêne. Ya me ji me yanî ev sebebê ku ji fêkiyê ne kêmayî ke ku em hemû em jî qismek in ji vî miletî û tiştê li vê alemê çêdibe bil'ekis tiştê ku ji wa re derkeve ji me re dernakeve. Tenê telqîha ti derman jê re nîye. Tenê telqîha û tenê xwe biparêzî. Telqîh heta heta cizak di di va cihê ku Kurdistana Iraqê, Kurdistana Sûriyê, heta talî wê kêm e. Dimênê em xwe biparêzin weke doktor behs kir, em xwe biparêzin, maska deynin, tewasil îctîmaî hemû kê ya ma tişt hemû nebû. Me têlefon dikir min got qurban heyran ji bo Xwedê Ew kesê gotê dostê we ne, ehlê me ne, mihibber new in. Ji bo em wan jî biparêzin û em xwe jî biparêzin. Di bin navê fêtiyê de û adat û teqalidê me ne û geleka digot, tiştê Xwedê kirî betal nabê, nedihate bîra wan ne ku Xwedê ev kor ev vîrûs çêkiriye. Û berî me jî, berî jî çêbûn em ji vê miletê ne wellahî ez va ez ez ev salek e min ji ber xwe xwe xistiye Hecer Sihî de. Çendeka têlefûn kirin got em ê êne mezî te sersaxiyê dine te heta gotin em ê qehweke te vexwin. Min got ez rica dikim ji bo siheta we jî û ji bo ya me û zarokê me jî. Ê gotê cem min xerîb nayêne cem min. Kesê bê cem min wê wê dost êne cem min û ez naxwazim ne sebebê vê musîba me dostê min jî pê biêşê û ez naxwazim jî ku em jî dostê xwe biêşin. Ya min me çar didan me çar dan. Doktor Umranekî naskê birayê min bavê bavê Ansê Ahî ne pêr ştexilî. Beriya sê heyva bû û birakî min beriya heyvekê û du kuram jî beriya birayê hev du kuram birayê hev jî kê îro cinazeyekî giha Sûrî. Îro cinazeyekî. Dilovaniya Xwedê mamosta dilovaniya Xwedê li wa bê û bere serê te û malbatê sax bê. Belê. Sax be yanî gerek e mal nîne ku malûma nagihêde. Nikarin wî bi wela rê mesela partiya ma partiya wana partiya malûme dikê hemû kesî. Berî belkî berî dikê partiye. Bi xwedê belkî yê partiyê berî berî xeyrê xwe li exbarê televîzyonê dibêjin. Piştî xeyrê xwe. Lê em texeyrê nakin. Belê mixabin. Ama bu salek ez salek ez ez di vir de me ez salek ez di vir de me ez derneketime. Û ji ber ku hirsan ser siheta hevalê xwe û dostê xwe û nasê xwe. Tenê me yanî derman nîne ku pê ket çare nîne. Ku pê ket çare nîne. Dest xweş doktor, dest xweş û cardî sersaxî ji te û malbetê re. Doktor Emran ez nizam dengê me tê we ya no pirsgirêkek teknîkî li gel we hebû. Doktor Emran êvar baş. Baş. Em ê ber bi Doktor Abdurehman Mişo ve biçin li welat gel me ye ew jî pirsgirêkên xwe yên hinekî teknîkî hene. Berî ji nav destê me biçê ez ê pirsek wisa jê bikim. Doktor Abdurehman tu dengê min dikî? Doktor Abdurehman tu dengê min dikî? Dikaribê mikrofona xwe vekî Doktor Abdurehman. Dengê te girtiye. Hevalên kontrolê. Doktor Abdurrahman tu dengê min dikî? Doktor Abdurrahman hevalên kontrolê karibin dengê wî girtiye. Dengê Alo, êber Doktor Abdurrahman dengê min tê te? Te tenê em karibin wê pirsgirêkî li gel Êvara te bixêr. Baş Aa êvar baş. xweşik tê xweşik tê. Baş e doktor, baş e doktor. Pirsek min wisa heye doktor. Hûn hûn ji xelkê re li Rojavayê Kurdistanê, hûn ji xelkê re her û her dibêjin li malê xwe bimînin. Dernekevin, tevlî hev jî nebin. Lê xelk neçar e li vê yekê. Doktor. Dengê te tê, dengê te tê. Baş e, baş e. Kêfxweş im. Ez hisa te dikim, ez hisa te dikim. Baş e doktor. Hûn min got her û her ji xelkê re dibêjin li malê xwe bin. Tevlo hev jî nebin. Û lê li vê derkê pirsek min wesa heye. Ew xelk neçar e, neçar e. Yanî ew ew kesên bênan, bêxwarin, bêfêkî, bêderman em bibêjin. Wê çawa, wê çawa her divê derkeve. Carna jê em wêneya dibînin zêdeyî 200 300 kesî belkî bi du saet sê saet dimîne heta nanê xwe bi dest xwe dixin. Li vê derkê nizanim yanî ew dibe sedema sedema belavkirina nexweşiyê jî bêhtir. Gelo gelo gerek çi çi bibe di vî warî de bi vê rewşa ne normal de yanî ne tebîî de fermo. Heval tiştek bi destê me naqedihê. Nan tê nan tê wezandin di komîna de. Her komînekê belkî 70 80 mala û alem gelekî cemî ser gazê dicemi'in ser kehreba dicemi'in kehreba nîna di niha iyadê me girtîne di mesefê de dicemi'in yanî gelekî jiyan xirab e. Kehreba divê divê dê qut dibê. Av carna qut dibê, nan qut dibê. Yanî li vê de gelek jiyan xirab e. Ev hezra ev hezra daim yanî gelek alem pê aciz dibê. Gelek alem wextê hezra cizî bû, cizî bû baş bû. Heta saet 4 bû, heta saet 5 bû alem ji xwe re dişixulîn. Bes hezra kamil gelekî alem pê pê aciz bûa û nanê alemê nîne. û bi nefs الوقت وقت dêjin yani hê hê ezayê xwe teqrîben kêm nekirina. Erê kon girtîna bes hewşê de kursiya deynin. Caran sed insan di cemiyet hewşekê de. Ev ne ev ne cihê neqlandinê ya. Çiyekê gotê merheba dedine hevdû belkî yek ji wa pê bê vê neqlênê timam e. Yani ev ne hemû jî adatê me weka niha textora gotî ev textorê niha bi te re hemûka got adatê me û şifêhtiya yani bi rastî ev neqlandina vê êşê vî şeklê zêde çêbû hemû şifêhtiya bû. Yekê şênê daweta xwe divê terê daweta wî. Yekê ezayê ehlekî wî mirê heta korona miriya digo ser ziyaretê digo ya exî newin. Digo em em newin ezawa meqbûla û alem tev de diçû. Yani alem alem jî bû sebebê neşra vê êşê. Yani lazım wextê hûn her merheba jî her merheba nedine hevdû. Tebaud ictimai çêkin. Muaqimata, ma kemamata, masika, vê nazafe şexsiyê Xwedê gelek ji vê nexweşê me tên yek jî teqeydê pê nake. Yani ev jî maskê hanê go îdara zatiyê negot wan muxalefa maska bi şerê de wextê we bigin her ke hezara 10,000 ka çiqasa yani muxalefaya wellahî û ew maskê jî nedanîn. Yani alem istihtarê bi mewduê dike. Ev xwe êşeka cediya û êşeka xetera. Wekî niha Doktor Mehsin gotî luqah tenê dermanê wê ya. Luqah jî heta bighême çû alel eqel saleka dî bighême em axir yekin. Got luqah bighême û derman jê re nîna û cihê wê cihê wê li Dêrikê ya cihê Covid 19 li Dêr li Dêrikê û li Qamişlo wa. Li Dêrikê tev de neh menfesena heşt jê şegalin yek jê muetala. Heşt jê şegalin û 25 textê Covid in. Ê mintiqek sax 25 Covid û heşt menfesa ev na wê çi mintiqekê xetênin. Yani imkaniyatê me nînin. Imkaniyatê me nîn û kesek alî me nake. Yani heta tehlîlekê em çê dikin em çêne Qamişlo. Yani dêrik abêja. Doktor em ê bên ser wê mijarê jî. Dest xweş merhaba gelek memnûn e we me. Doktor Musa, Doktor Musa. Belê. Hinek niha Doktor Abdurrahman jî anî ziman. Nexweşîk giran e, rewşek awarte ye, xirab e. Lê lê di vir de ez dibêm hinekî em jî gunehên me jî heye. Ez ê bêm çawa wek wek nemûne. Heta îro roj jî konê qurbaniyan ê korona li dar in. Li dar in. Û malbatên wan wan qurbaniyan jî wan kesên ke bi wê nexweşiyê mirine ew jî di merasîmên sersaxiyê de amade ne. Her wiha dawat û şahî ew jî li dar in. Gelo li gor ev jî ne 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 sedemeke ya zêdebûna vê nexweşiyê. Belê yanî wek hevala hemiya jî gotî û wadih e sebeba reîsî ya neşirandina belavkirina vî feyrûsî heta li Ewropa Ev dewetin û ezan e. Derê wextê gelek mirov, gelek kes li derekî girtî de bin. Meselen li Berlînê ev li Elmanya dewetek çêbî li Berlînê zêdeyî 100 û tişek pê ketin. Bajarek dî Dawetek şîbî zêdeyî 140 cardî pê ketin. Gelek hevalê me li vir li Ewropa û xwe dostê me çûne eza mirine. Vêca yanî em hêvî dikin bangekî didin miletê xwe eza bila bi rêya torê civakî bê, bi rêya medya civakî bê, bi rêya WhatsApp bê, bi rêya telefona bê, bi rêya Messenger bê, bila neçin cem hevdu. Yanî wextê ez herim eza kî îhtîmal heye ez bibim sebeba yekî an zêdeyî an 5-10 insan ez bikujim. Ev nexweşîkî wek Doktor Abdurrahman gotî nexweşîkî xeter e. Me rastî me jî carên me digote belkî wek grîpekî ye. Bes ev nexweşîkî xeter e. Ne gelekî xeter ba hewqa mîdya cîhanê guh nedidayê de. Ya û ser deweta jî yanî bila bila em bila fêhtiya em rakin. Ên wê miletê me wê gelek xort û wê gelek vê bên kuştin netîce bên vê bimirin netîca vî feyrûsî. Heta çarek jê re pê danîn, heta luqahat bigihê menatiqê me, alem hemî bê liqandin hingê dinya xilas nabe, hingê karin cardî dewata çêkin, carî eza hene. Yanî cardî ez tikrar dikim sebeba reîsî ev her du tiştin yê dihêlê heta li Ewropa jî û li menatiqê me de jî bineşirin. Dengê te ez dengê te nakim. Min dixwest li vê derkê ez ji Doktor Nîdal bipirsim. Doktor Emran jî mixabin ew jî tê stûdyo derbas dibe ew car dî derbas bû hêvîdar im vê carê dengê dengê me biçê ê wî werê me hevalên kontrolê hûn karibin Doktor Emran jî tevlî mekin. Belê. Doktor Emran êvar baş. Doktor heger dengê me tê te êvar baş. Doktor Emran dengê me tê we? Mixabin, mixabin. Baş em ê pirsek baş mixabin xuya deng naçê de. Doktor Emran deng tê we? Doktor Nîdal Doktor Nîdal min dixwest ez pirsek wesa bikim bi rastî di nav yanî ew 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 pêla pêla ji te jî û ji Doktor Mûsa jî her wiha ew ew Doktor Abdurehman jî dengê me dike pêla yekemîn pêla yekemîn ji wê nexweşiyê Yanî pêla yekemîn dijwar bû lê ne mîna wê pêla gun hatê naskirin bi navê pêla sêyemîn a mucasiya a mucasiya ji ber ku ev ev pêla sêyemîn jî tê naskirin heta bandora wên tesîra wên li ser gênca jî xorta jî heye mixabin vêca çi guhertin çêbûne di bara vê veyrûsê de û sedem çi ye gelo? Yanî çi cudabûn heye navbera wan her du nifşan, her sê nifşên vîrusê de? Heger pirs ji we her dikare hûn dikaribin pirsivê bidin. Nizanim ez bersiv bidim yan wê hinekî dît bersiv bidin. Fermo, fermo, fermo. Berî berî hemî tiştî pêla yekê û ya di duwa ya siya pêla yekê nû dest pê dikir bela dibû. Yani ew belabûna wê nakê erê weke dibêjê pir xurt bela dibû lê bes pêla di duwa û siya bingeheke gelekî gelekî mezin jê re çêbûbû. Di bingeheke gelekî mezin jê re çêbûbû piştî wê re ev bingeha nakê dîsa dîsa vebû û gur bû. Ya sisiya ew bingeha hê ferehtir dîsa hê ferehtir bela bû. Ji vê kanakê ji vê kanakê destpêka pêla pêlayekê de gelek gelek problemê problemê rehetkirinê heye ya îlacê heye heta heta bi dawî dixtora wana nizanî bi wê çawa pê re pê re bidin û bistênin gelo weke weke grîp e ya weke şewbekê ye yan weke sars e vê kanakê tu dimeyzênê gelekî gelekî kesê ku jiyana xwe bi dest dest xist ji dest xistin sebebê wê nake belkî nerastiya îlacê jî kê bû hê ew gelekî standartê îlacê hê xweşik çênebûbûn di pêla di duwa de wextê ku dest pê kirin welata xwe girtin helbet hinekî vekişiya piştî ku dîsa vekir dîsa ku welata vekir dîsa eva hinekê gur bû welatê ku xwe xwe neparast weke me bêjin ê ku ev mesele ta mesele ta herd immunity yani weke dibêje menaat القطيع vekirin weke Swêd wanakê dîsa her gur dibû yanî ew li cem wanakê pêl û çê nebûn yek û du sê ew pêl tu min bew tu ve girêdayî bûn. Ji vê kanakê di diwan diwan pêlê di duwa û siya de îlac bêhtir standartê îlacê bêhtir xurtir çêbûn, bêhtir derman hate dîtin, bêhtir meselen rola diksemîtazon çawa bikar bênin, çawa karibin meselen aspirîn bikar bênin, çawa va dermanê dî bikar bênin, di kujan di kujan wextê wextê nexweşiyê de kuja derman bêhtir efektîv e. Eva evê henakê tev de va tiştê henakê yanî weke dibêjê bi cih stand. Îro ro îro ro wextê ku luqah derketiya helbet tiştekî dî ye yanî niha îro ro siyaseteke dî ye. Vê kanakê em ê derfetê dina doktora ber ew jî kê bîr û behorê xwe bêjin. Belê fermo Doktor Musa, Doktor Muhsen. Belê Teqrîben yanî ji serê salê ve guhartinin feyrûz de çîbîn. Em erebî dibêjin de tefrat, guhartin. Yê sê guhartinê serekî ne ya bêhtir di Ewropa de û di menteqa me de jî tefra Brîtanî ye. Û ya başûrê Efrîka jî heye û ya Brazîlî jî heye û belkî hinek dî jî hebin. Meyîzatê va guhartinê hev va feyrûsatê nuh. Yanî niha li Elmanya bêtir 80 seda yê pê dikevin ev guhartina Brîtanî ye. Meyîzatê wê vegirtina wê bileztir e yanî întîşara wê serî'tir e em karin bijin bi erebî û ya duwê dijî û bêhtir xetertir e. Yanî yê pê dikevê bêhtir pê têşê an nisba mirinê pê re bêhtir e. Ji ber welê ji ber welê bêhtir niha vedigirê û bêhtir jî guh didinê de. Belê ev jî bersiva min bî. Dest xweş. Cardî Doktor Emran tevlî me bû em kêfxweş in. Heger dengê me bê we. Êvar baş Doktor Emran. Nezan deng tê we Doktor Emran? Dengê te çû qurt. Mamosta. Doktor Emran dengê me tê we? Doktor Emran. Doktor Emran dengê me tê we? Nezanim dibe ge pirsgirêkin dijî li cem Doktor Emran hebin. Doktor Emran deng tê te? Doktor Abdurrahman. Deng nîne, deng nîne. Ê kî nîne? Ê min nîne yanî doktor em hemû nav hev kete îşev. Baş e em ê Doktor Abdurrahman heger dengê min bê te pirsek min wesa heye ji we. Hûn hûn dizanin îro roj em bibên. Hejmara kesên ge ge bi wê nexweşiyê ketine. Dengê te nîne, dengê te nîne. Na dengê heye te cem te cem te nîne cem me heye. Doktor Abdurrahman deng belkî pirsgirêk gel te bê. Deng tê te? Mixabin ew pirsgirêkek li welat rojane ew pirsgirêka me ye lê em ger em hacetî wan e jî em dixwazin rojane jî wa tevli xwe kin em bizanin rewşa wan ji ber wê yekê jî em lêborînê dixwazin ji bînerên hêja ji mêvanên hêja. Doktor Abdurrahman deng tê te? Baş e. Doktor Doktor Nîdal hûn jî hûn jî û Doktor Mûsa jî û li nexweşxaneyên Almanî kar dikin. Min dixwest îro roj ew vaksîn hene. Xelkên jê dixwazin xwe bikin. Hinek jê dibêjin wisa tevlîhevîk heye. Em bibêjin wisa metirsîk jî heye. Li xwe din, li xwe nedin wisa bi kurdî weke dibêjin û hinek jî bi rastî metirsîn hene di wî warê dibê dibeke yanî tadarîk wê dî hebe cuda yanî tesîratin canibî weke dibêjin ê wê vaksînê. Dibêje ez dixwazim ew mijarek mijarek taybet e bi rastî mijarek sereke ye hûn hemû jî nerîna xwe dibê de em çi bikin gelo îro roj ew baştir em wan vaksîna ew bikin yan jî em hûn çi dibêjin di vê mijarê de? Fermo kin. Baş e. Yek jê yek jê berî berî hemû tiştî divê ku yek ser du du vaksîna yanî bibe biştexilê. Du vaksînê ê ku ê ku îro di cîhanê de bi nav û deng de ne. Vaksîna ya pêşî ya ku îro ro li Almanya wanakê bi kar têne ya Bion BioNTech Pfizer yanî ya di qeba Elmanî û Emrîkî de ye û yan ku ew tê wê penaber ê ê ê Tirkî ew dibêje eslî Kurd e ew jî xanima xwe yê ku weke dibêje çêkirina hê ji sala çûyî ve ev nakê cih standiye û li Ewropa vê vaksîna hinakê bi kar tênin welatê Ewropî pirtirîn cikê û vê vaksîna hinakê bi kar tênin û Amerîka û Kanada û Yabanê teva cikê weke dibêje ev vaksîna hinakê weke dibêje hilbijartin. Li hember wênakê berî wê cikê vaksîna Rûsî ya Sputnik 5 hebû. Ema vaksîna Sputnik 5 Ji ber ku qît sê sê çîkê wê nakê hene, sê pêpelûkê wê hene, sê fazê wa nakê hene, da dakaribin weke dibêjit wa nakê bi kar bênin ew ya faza sisiya derbas nebûbû ji bo yeka nakê wa nakê ew ew Sputnik Sputnik 5 nestandin. Tevlî inu ev biyo BioNTech wê jî kê faza siya temametî berdewam nekiribû Bes Yekîtiya Ewropa ew ew hilbijart yanî ew hilbijart û dest pê kirin temametî bela weke dibêje çêkir li Almanya dor du milyon mirov ev vaksîna hinakê standiya. Teyp ev vaksîna hinakê di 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 vaksînin yek yekê stênê piştî sê heftiya wê ya di duwa jî bistênê. Ew vaksîna Almanî ser ser esasekî ser bingehekî genetîk hatiye avakirin ya ya RNA yanî ya weke dibêje rîba hemdurrîbî ser wê hatiye avakirin hinekî gelekî gelekî weke dibêje pêş de ya lê ne temametî hatiye xwendin jî yanî divê ka ne ji ber ji ber wê jî kê di dinyayê de gelek li hember gelek dij sekinîna dibêjin dibê dibêje weke dibê aradê wê canibî hene gelek zirar jê çê dibê li cem geleka mesen li nerû dibêjin 23 Li vê derketî gotin ew meselên Yanî me dijere digot qotika çi ye celtat yanî. Ew tiştî wisa tê gotin bi dijwarî. Erê erê ez tê serê bêjim. Belê. Ew kurd temametî weke dibêje weke dibêje arazê canibiyê mumkin e insan ta bigirê mumkin e insan kuxik pê re derkeve mumkin e alerjî hesasiyet pê re çêbibe yani ev tiştê hal û tiştê ne gelekî tehlûke ne gelekî nehlê ku insan jiyana xwe winda ke. Ema Li mesela li Îsraîl li Îsraîl duwek du kesê ku ku nû ew der zîrwadane cih de jiyana xwe winda kirine mirina. Mesela dibêjin dibê li Norwêc. Dua saetê piştî piştî ku ev derzî xwe xistine 23 însan jiyana xwe winda kirine. Li Elmanya jî ketê heta 50 kesî heta 50 kesî ew problem bi ware çêbûne 10 ji wanakê wa jî ke jiyana xwe winda kiriye. Hinek ji wanakê bi ware nezîf dîmaxî çêbûye xwîn rijaye ser mêjî. Ji vê kanakê yanî gelek pirs derketine gelek pirs ser vê meselê ta derketina ji ji ber wê jî ke ji ber wê jî ke li li Sputnik 5 vegerahana hem jî ke mesela me bêjin Nemsa bê biryara Yekîtiya Ewropa biryar standin ku em ê em ê ji Rûsya Sputnik 5 bistênin. Almanya îro ro ew ê jî ke guftoguê dike û karê wê Sputnik 5 belkî karibin wê jî ke bistên wê jî ke bi kar bênin û li hember jî ke dibêjin ev nake nisbeteke gelekî gelekî biçûçik e û ev vaksîna henakê efektîv e va 2 milyon insan standine wextê ku çend kes bin belkî ne ne sebebê wê nake ew bin belkî tiştine nexweşîne dî direx vê me nexweşiyê de hebin sebebin gelek gelek yani gelekî gelekî ev mesela nake tariya ev mesela nake tariya ji vê ka nake kekê min ez xwe di di qismê Covidê de dixebitim ez nikarim ji te re bi rastî bêjim îro ro ka vê yani vê nake eva kumir ne tîbê çiye ya ya go niha gom behs kiriye Elmanî li xwe xe ya li xwe nexe yani ez nakeme ber gunê te doke doktor ez ez bêjim te ji ber bahoriya min jî ke serê 100% vê me stênîne wextê ku destpêkê de destpêkê de wanakê got serê sedî nota serê sedî nota wana negotibû serê sedî seda û li hemberê serê sedî not jî kê Yekîtiya Ewropa ber weke dibêje biryara xwe stand û û milyona milyona ev tişteya nake weke dibêje peyman çêkirin ku ku çê bikin. Ez ê derfetê dima Doktor Musa ber ew jî ke bîr û bawerê xwe bêje. Spas cerdî te te em yanî ji we sergêjekî te em nederxistin te em serbest berdan ê bivê ê nevê. Belê Doktor Musa ka tu çi dibêjî? Belê ev rastî ev yanî nuqta gelekî gelekî muhim e. Di reya min de taban wek yanî wek ilim jî dibêje Tişta rêya bi serekî ya dihêlê mirov ji korona biparêzê vaksîn e. Ne bes ne bes mirova diparêzê nahêlê nexweşiya jî vegirê. Yanî meselen însanek luqah yanî vaksîn stand. Ev însanê he îhtîmala bi nexweşî bikeve kêm e. Wextê pê ket jî nexweşiyê yanî ku neşer bike ku bigihîne hinek dî jî yanî luqah vaksîn vê jî kêm dike. Yanî ev jî nuqtekî gelkî muhim e. Ya sisê vaksîn feal e dijî va guhertinê nuh ya Brîtanî ya Cinûb Afrîqî ya em ser Afrîqa Başûr em ser ştexilîn. Dijî va tefreata jî Ya dûvre hinek dibê nazariyet el muamara dibêjin wala muamara ke wala ne ji xwe de ev ser diştexilin di reya min de ev tişt ne rast e ev nexweşîkî muhim e giring e me dît gelek hevalê me gelek dostê me mirin pê ez dibêjim lazim e kî karibe bila xwe bileqhînê taban hevalê me ser luqaha BioNTech Pfizer got, Luqahan dî jî hene niha Moderna, AstraZeneca heye, di doyê Sînî hene, Johnson and Johnson. Kî reya min de çi luqaha mutewefir fewaidê wê gelekî bêtir in ji derara wê. Taban asarê canibî hene wek ey luqah. Yek serî wê têşê heraret pê re çêdibê, pişkî siz dibê ev ey luqah vê tişta heşê dike tu çi luqaha girîng jî bibê wê ev tişta me re çêbê tiştin çêbîn xeterat çêbîn yanî celtat çêbîn xaseten di mejî de mesela Almanya dibêjin neh an 13 xaseten pîrek kêmî 50 sala pê mirin bes nisbe yek ji milyonekî ye nisbe yek Yani gelekî gelekî hindik e. Ji ber welê cardî ez dibêjim ino bila yani wextê mecal hebe bila miletê me xwe bileqhînê. Luqah gelekî çêtir e. Û muda çiqasî dimînê lo heta niha nexuyaye menaeta wê çiqasî dimînê. Û pirsek dî jî tê gotin, gelek cara hinek ji me pirs dikin dibêjin yê korona ketî bila xwe bileqihînê, erê niha dibêjin piştî şeş heyva karê xwe bileqihînê. Ji xwe min dixwest ez wê bêjim. Yani piştî şeş heyva bila xwe bileqihînê. Doktor pirsek min belkê şûlo te anî bêre. Ew kesê bi korona dikeve gelo cardî ew nexweşî çiqas piştî çiqas demê dibe gelê vegerê? Çiqas parastiye heta çend meha em bibê? Heta niha eva he taban eva ke bijî melûme min ne xwendine heta niha nexuyaye menaeta wê çiqasî dimînê. Yani nexuyaye piştî çiqasî pê bikevê. Û ez ê nuqtekê dî jî bêjim niha dibêjin ino yê Luqaha grîp jî bila mor xwe bidê. Ji ber çi? Çiko wextê korona û grîp hev re insan pê bikeve muhtemel e. Xaseten zivistanê îhtîmal e insan mirov bi grîp jî bikeve û bi korona jî bikeve. Vî vê halê de xeter gelek çêdibe. Gelek xeter ser laş heye. Ji ber welê efdel jî yek luqaha grîp jî xwe bidê. Ez xwazim tiştekî bêjim. Ez xwazim tiştekî bêjim. Ferman, ferman. Yek jê serê serî sed weke doktor Musa gotî belkî belkî weke dibêje we şaş ji min fêm kir ino min got ino ez nabêjim ino divê însan luqahê li xwe nexê. Luqah gelekî gelekî weke got doktor gotî serê sedî milyon Ez pê re luqah gelekî gelekî pêwist e divê ku xwe xê. Bes pirs li vê derê tê kuja ne ji wan xwe xê kuja ji kuja ne çêtir a ev li vir pirs e. Ev li vê derê pirs e. Ya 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 dî ya dî kesê ku ku nexweşiya şekir bû yan qelew yan ev ya dikeve grûpa rîsk de ev nake divê ku bê bê ku bifikirê divê ku wek çi çi der dest hebê divê ku li xwe xê. Ji ber ku rewşa wî çawa bê, rewşa wî çawa bê çêtir e ku nexweş bikeve bi korona. Ji ber grûpa rîsk de pirtirîn ê ku jiyana xwe ji dest dixe ev kesê ku ev nexweşî buhar e ne. Yani meselen li Spanya, li Spanya ev luqah ji wan re çêkirin di di Dar el Ecezê de teqrîben 313 însan luqah ji wan re çêkirin û 313 însan dîsa vê nexweşiyê ketin. Ev nake pirseka pirseka weke ya weke ya grîpê yani weke ya şewbê yani şewb yek jê rehet dibe Piştî salekê dimêjînê dîsa şewbê dikeve, piştî şeş heyva dîsa bi şewbê dikeve. Kes nikarê bêje ino îro Covid ketî sibe tu jê parastî tu jê nakevê. Ji vê ka nake divê ku divê ku luqahê xwe bidê yanî divê vaksînê li xwe bidê. Belê, belê dest xweş Doktor Doktor Emran tev hewl dan hevalê me yê kontrolê wî Skype derbasî me kin. Hêvîdar im ew pirsgirêk li gel çareser bûbê. Doktor Emran heger hûn karibin deng baş bê wî derbasî stûdyo bikin hevalên kontrolê. Doktor Muhsin tiştek tu bi ser ve zêde kî Doktor Muhsin? Ez ê bel heger nebê belê. Na na wala xorta bes Doktor ştexilî ev ev tiştê ku dişexilin li Almanya ev ev li Almanya tabiqî ev tiştê ku hene. Tiştê ku hene ev rengê vaksîna vê ku hene ev li Almanya mitewefir e. Em ştexaliya me gereke ser welêt bê. Ka welêt gereke çi bikin. Ew tiştê ايوه بالضبط لازم سبب وليتهم بيشتغل Doktor Zanê ez karim min tiştek got ji izna hewe min got eno çi luqaha mutewefir bê. Yani min basa welat kir mesela na luqaha sînî werê bila li xwe bidin. Feyda wa bêhtir e ji ewa wa. سر وليت بيشتغل سر وليت دوی jî min got نشتغل اللقاح الجمانينا belê belê Ne erê yani qasda min me got eno fi hal çi luqaha werê welatê me Raya min de enhu mihu bila bila miletê me bistînê. Feyda wê bêhtir e. Ya duê jî min got grîp, luqaha grîpê hema ji kêmayî ve bila yek bistînê yanî çêtir e her yanî wîqaya wê çêtir e. Di nexweşî bi hev re bin, nexweşî bi tenê çêtir e ji di nexweşî bi hev re bin. Yanî ev her du tişt girêdayî bi welat ve me got. Destê we xweş bê. Dest xweş bêguman bêguman mijara me sereka xelkê me ne welata ewa lê mixabin ez dubare dikim pirsgirêkên ew rewşa xirab pirsgirêkên kehrebê ê înternetê ê ew ê ew gelek cara em neçar dibînin ji derve de bikin. Doktor Abdurehman Heker tu dengê me bikê ez bi xêrhatina Doktor Ez hesata dikim. Ez hesata dikim. Belê. Doktor Emran tu bi xêr hatî. Tu dengê min dikê hevalê me hewl dan Skype rêkî dî te derbas kin. Kêfxweş im tu li ser şaşê heger deng bê te. Baş e. Doktor Abdurehman ez Eywa bêje. Îro tu tu hejmara em bibêjin ew kesên ge bi wê nexweşiyê ketin, ew kesên jê baş bûyî pê ketin em bê jê baş bûyî yê pê mirin em bibê hejmarek wesa li gel we heye em pirsek dî jî ew test ew test te berî niha hinekî wilo kurdayî te ser axivî hûn testê xwe çawa çê dikin ew derman em bibên heger ew nexweş gerekî derman bê ew derman gelo ê hûn dinivîsên peyda dibê li rojava rewşa we bi tevayî di wî warî de fermo. Da mamosta yani ev teqrîbî nîv saetê ye hûn behsa vaksîna dikin. Hûn behsa Ewropa dikin. Behsa me bikin hûn karin çê ji me re bişênin. Hûn karibin menfesa ji me re bişênin, hûn karibin oksîjenê biemnênin, hûn karin ecîza biemnênin, hûn karin ji me re zû zû loqehê bişênin. Hûn ev kesên Ewropa لازم hûn اتصالاتê we bi Munezema Siha Alemiyê re hebin, bi alemê re hebin. Yani ha niha li cem me li mentiqa Dêrikê yani belkî 500 500 hezar insan heye. Heşt menfese tenê hene. Oksîjena me kesek nîne. Yani mewad nînin, derman nînin. Yani hûn ser halo gerek hûn biştexinin, hûn bêjin hûn çi karin ji me re biqedimênin. Hûn karibin bi munezemata re biştexilin, bila werina cem me dermana bidin. Yani korona li cem me Belê, mixabin, mixabin. Bangek ez bi xwe jî tevlî banga Doktor Abdurehman dibim, bangek pîroz e. Mixabin, pirsek min dixwesta em berdewam bikin pê re, hêvîdar im tevlî me bibe demek nêzîk de. Min dixwest ez bizanim gelo ew sazî yekîtiyên navnetewî divê di vî warî de hinek alîkarî bi we re kiriye nekiriye lê xuya ye rewşek xirab e. Tehsa tehsa min dikê? Berdewam ke. Tehsa min dikê niha? Berdewam ke em te re ne. A lazim e hûn misteşfa Dêrikê misteşfa Dêrikê 25 textê ê yê korona ne û neh textê menfesê ne. Yani ha niha yani tevde 34 insana em karin qebûl bikin ji 500 hezar insanî di mentiqa Dêrikê de. Yani ji me re biqedimênin, ji me re menfesa biqedimênin, ji me re dermana biqedimênin, ji me re zû zû bi zû luqahê bişînin. Hana qismê etfala, qismê zaroka ê di misteşfê de da girtî zat riya ya. Em ji wan re çê nakin, çima em çê nakin? Ji ber mecal nîne, imkaniyat nîne. Hîlal el Ehmer heyva sor wext bi gunda dikeve jekî re çê dike ji bîsta re çê nake tehlîl û tehlîl dêrikê nîna. Wê mesihê şênê wê şênê Qamişlo. Roja dî bi telefonê bêje yan heye ya nîna. Heta heyva sor jekî re çê dike ji ji 50 hî re çê nake. Yani ew jî pê re nake. Yani heyveka sor a tenê ya û mentiqeka mentiqa dêrikê gelekî ferah a. û misteşfatê me îstîab nakin. Yanî hana misteşfa nexweşxana Selam ya Girtêlegê ez mudîrê me ez xwediyê me. Yanî cih nîne ez wa tê de razênim. Yanî ez ekî razênim nexweşê misteşfê timam wê herin. Yani kes cem yê korona narazê divê cihê wê xas bê. Yani hûn evê Ewropa hûn bangin munezemata heyata bila dermana hazir kin bila tişta hazir kin bila oksîjena ji me re bişênin alem gelek pê ketiye gelekê gelek pê ketina û misteşfe îstîab nake misteşfekek li Qamşowa û misteşfekek li Dêrikê ew jî ne hemû misteşfe ye yanî tabqa siya ji misteşfa Dêrikê ji xas ji war hiştina ji bin nî imkaniyatê me nînin û derman jî nînin yanî heta goyekî dermanê xwe ji tênê. Dermanekî aslında dermanê wê nayê vîrusata nîna. Li Sûrî vê de nîna ji ecnebî tên bi dolara tê ji wan nayê bikirin. Yani dermanê Covid hûn karin ji me re bişênê, hûn karin luqahê ji me re bişênê, hûn ecîzê menfesa ji me re bişênê, hûn tişta ji me re bişênin. Em ser erdê û rewşa me gelekî xirab e. Yani ana hezir danîne yani em li kehreba xwe me neheyirî. Em li ava xwe me neheyirî, em lanê xwe me neheyirî. Yani kaş ku alemê tê ji alemê tê dermanê Covid kirin. Yê derman esla nîne û luqah nîne. Yani behsa me bikin. Ya bila dilê we ser me bêşê, ne bila dilê me ser we bêşê. Bila dilê we ser me bêşê. Em di mantiqê de û em zanin bê çiqa alem pê ketiye. Heta niha gihaye 313 004 insan pê ketine. Yê jiyana xwe ji dest dan 437 insana jiyana xwe ji dest daye. Mantiqa me tenê di mantiqa vê ya Dêrikê û Qamişlo. Yani geleka yani yani tiştekî me nîne û û û tevli wê na jî hê heta niha me ezayê xwe qut nekirine me dawetê xwe qut nekirine me me munasebetê xwe yek jî me qut nekiriye. Ev jî ev jî yani suncê me ye. Yani em bejin eybe eybe filan kes hatiye me ezîme em neşte me ezî filan kes. Yani ev jî xelata. Lazim em bi xwe em bi xwe parastina xwe bikin û hûn jî li wê dê hûn ji me re tişta bişênin, ecîza bişênin, vaksînê zû bişênin, tişta bişênin, wî heyz û em miletê me pê nekevî. Belê, em jî Rewşa me gelekî xirab e. Belê, belê. Belê doktor, doktor em jî em jî tevl û banga Doktor Abdurrahman bin, Serokê Meşfa Aştî a Selam û hêvîdar im, hêvîdar im banga te bigihê tevayê gelê me, kêmaniya kesên diasporayê û xelkê me di rewşek xirab de ye, hêvîdar im banga we bigihê her kesî. Doktor Emran êvar baş. Yani Doktor Emran kula korona îro îro cuda û ya tevlîbûna te cuda. Deng Doktor deng tê te? Baş ez ê ez ê ez ê ji hevalê xwe kontrolê bixwazim. Bi hêviya ge ew pirsgirêk gel Doktor Emran çareser bibe. Heger pirsên temaşevana min dît sê bînerên me deynabûn gotibûn hûn bal nadin pirsên me. Hêvîdar im heger pirsin balkêş hebin û ji me re deynin ser şaşê. Dengê te nayê mixabin Doktor Emran. Dengê te nayê mixabin. Me dixwest gelekî me dixwest hûn tevlî me bin, hûn jî karek pîroz dikin lê mixabin carna ev tiştin hene ser destî me rû. Belê hevalên kontrolê heger pirsin wa pirsin hebin em hêvîdar in hûn deynin ser şaşê. El Arad yek jê dibêje ew sedemên sereke yani ew ew sedemên sereke yani ew tiştên بعربي دينا دبجي الأعراض الأساسية التي تظهر على المصاب مصاب بالفيروس الجديد لو سمحتم يعني ئەو تشتێن دەستپێکێ گۆلێ دەرکەون گەمەرۆزانیا بەیە بە کۆرۆنا کەتیە دکتۆر موسا دکتۆر نیضال دکتۆر بەلێ ئەز بێژم بەلێ بەلێ نها یعنی ئەعرادێ سەرەکی یê کۆرۆنا قرکا wa dişewitê bêvila wa diherikê dikuxin kuxikî ziwa ye tiştekî mumeyez bêtir heye ji korona ji korona ku ji grîp mokarê bimeyzînê bêhn nakin an haset zewq yanî êdî tam nakin ev gelekî muhim e. E'radin dî jî ki hindiktir hene e'radê hedmî wek zikê wa îhtîmalê yek zikî wî bêşê dilê wê bixelê ishal teban gelekî warid e. Teban nisbek gelek hene di halatê mutewessit an halatê yanî yê zor jî التهاب رئة ذات رئة dibêjinê de heta na اعتبار dikin eradek yanî gelek hene التهاب رئة jî bi ware çêdibe bi terefekê an her du terefa. Erada ya piçkî miho vê hajê hebe wextê bêhna wa teng be wextê yek bêhna wa teng be û eksece kêm bibe an تسرع تنفس yani dibêjin wextê sur'eta tenefusê zêdeyî siha be an eksece belkî niha Doktor Abdurrahman ew zanin yani işbal oksîjen kêmî nota be divê taban herê misteşfê. Ev in e'radê reîsî yê korona. Û mû çawa ji grîp jî dimeyizînê. Niha grîp wextê însan grîp dikeve ev eradê zû pê re çêdibe. Zû sof dibe, zû heraret pê re çêdibe. Beynema korona wext dive. Yanî piştî heftîkî heftîk heta 10 rojê re dive heta ev eradê pê re bitewirin. Ev jî ferqek neqeba wê û grîpê de ye. Pirsek li vir tê Doktor Musa dibêje çi rastiya vê gotinê heye dibêje yanî ew kesên çixare vexwer dibêje ew ka bandora korona kêmtir dike. Wela wilo be ez kêfxweş im ji ber ku ez ew mizgînîk baş e ji bo min. Fermo. Zanî mamosta ji berî niha me got ewamil xutûre hene yanî ev tiştê muekked in ino Amilê xutûre yek ji wa çixare ye. Yanî qesda meselen yê çixare pê re bê, yê nexweşiyê muzmin pê re bê, yê emrî wî mezin bê, yê qelew bê, wextê korona bikeve xetera wî bêhtir e ji yê adî. Ji ber welê bilê yek çixare venexwe. Yanî yek û ilim yanî weke bêjî tiştekî mantiqê ye jî. Lîno a mişkila mezin ya korona iltîhab rîe bi ware çêdibe û însanê çixar vexwer menaeta wî kêm e, menaeta rîa wî yanî pişa wî kêm e we bitalî îhtîmal e iltîhab pê re çêbe. Ana wextê ew iltîhab pê re çêbe xurt bê. Ev e yanî ev e. Te car dî dilê me sar kir hêviya me Xwedê ye Doktor Doktor Nîdal pirsek wesa ye ji helbestvanê me Nayîf Çolo dibêje Li gor tê xuyakirin ew ew piraniyên wan kesên ku çû sedema vê nexweşî çû ser dil û wan yê xwe nexweşî yanî ê ku şeker bi wan re bû. Tu jî Doktor Muhsin jî ya ku hûn karibin di vî warî de birin. Erê yanî nexweşiya şekir yek ji nexweşiyê ku yek ji nexweşiyê ku grûpa rîsk e yanî. Hema xeyrî nexweşiya şekir seretanat yanî enkolojî Nexweşiyê ê îmûn ê menaetê ê bi bi însan re ew qelewbûn piştî piştî standina xîmyoterapî yanî îlacên kîmyayî piştî ev ev jî hene ya nexweşiya em ê bêjin ew îltîhab rebo ya ya muzmin yan jî kê em ê bêjin nexweşiyê gurçikê ya ev ev qas tev nexweşî dikevine wê grûpa rîsk de. Ema çima çima çav têne ser şekir ji ber nexweşiya şekir ji ber nexweşiya şekir ya herî gelek e ya herî gelek e dinyayê de û û meseleta vê qelewbûnê û nexweşiya şekir gava ku korona çê dibe menaet laşê wa de kêm e îmunîtet zeîf e ew zû bi zû bi rastî jî kê jiyana xwe zû bi zû winda dikin ji bo vê sedema henakê. Ser meseleta çixarê yanî vexwarina çixarê jî doktor behsa oksecê kir, behsa in oksîjen çiqasî oksîjen di dema di dema Covid de divê ku oksîjen xweş herê ser ser pişka mirov, ser rîa ji ber ku peyrûz der û dora xwe xira dike xelayê xelayê piçikê xira dike û wê dê jî kê didagirê av yanî av dikeviyê de. Ji vê ganakê tim û daîm haceta mirov bi haceta ku oksîjenê gelekî gelekî bistênê. Di di çixarê de heme oksîjenê jî kê kêm pê dem ji veqa tiştê dî jî kê hemikî hilêne di bi xwarina çixarê de yek vê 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 beselata hinekê jî kê kêm dike. Belê destxweş heger pirsin dî hebin hevalê kontrêrê dibêjin ma misdaqiyet telqîh hel huwa amin wa meta seyasıluna kengî dibêjê gelo ti metirsî ji wan vaksîna heye yan dibêjê yan jî wê kengî bigihin me kengî wê bigihin wa kaniya reş rêz û silavên me a nizanim destpêkê hûn li kû ne heger hûn li welat bin Dibêjê nizam ew pirs me kir belkî tu ne amade bûyî ji doktora. Dibêjin doktor dibêjin dibê baştir e yek li xwe bidê baştir e gel xwe nedê. Kengî wê bigihin wan mixabin kaniya reş ez nizanim hûn li ku ne. Pirsin dê hebin. Ez dixwazim vê bersiva vê pirsê bidim. Fermo, fermo. Yek jê ev nake pirseke siyasî ye, ev na pirseke ne textor karibe bersiv bide yanî. Em em li vê derê em nikarin bêjin çawa wê luqah gihê wê kuja luqah. Başa doktor, tu bi xêr hatî. Belê. Lê lê ez xwazim bêjim berî ku ez derbasî vir bibim bi rastî jî ke me çikek xwend hêt bi Rûsî tê de nivîsandibin û Rûsya heziriya xwe dike ku vê Sputnik 5 nizanim çiqasî got neşaşim 4 milyon in nizanim çiqasî got waw Sûriye waw Sûriye lev kiriye bişêne Sûrî. Ji heya ku derê ev tişt rast in em em nizanin yanî. Belê, destxweş. Pirsek wisa balkêş tê wa Doktor Abdurehman jî tevli me bû, ez kêfxweş im cardî vegeriya. Dibêje dîsa Nayîf Çolo hevalek me ye, dibêje ez ê ji we re bidim xuyakirin ke demê tu tevlî hev dibî yan têkilî nexweşiya dibê ewaya ne sedema veguhestina vîrûsê ye. Dibê ez ê wek nemûne ji we re bibêjim. Doktor Faris Mihemed dibêje dibêje ez nexweşxanekî kar dikim hemberî Doktor Faris Mihemed. Dibêje Faris Mihemed jî Doktor Faris nexweşê xwe ê korona wana her jî li ser wan sekinê û rewşa wan çareser dike û qet jî berdevk kemame nedanîne. Ji bo wê yekê ew pirsek nizanim. Hûn ji milekî ve me dibizdênin û hinek divê metirsî jê tune. Ka bija belê fermo kir. Doktor Doktor Abdurrahman, Doktor Musa, Doktor Abdurrahman deng tê te. Doktor Musa fermo ke belkî Ez baş. Zanî ev jî em ser iştexilîn ev nazariyet el muamere yani ez ji te re bêjim Li Almanya diktorek heye, diktorek hebî Alman xwe bî, wî jî îman netaniya, got ez maska nadanim û ev tişteha ne rast e, derket neqilandiye 300 û tiştek nexweşê xwe. Yanî nexweşê çûan cem maske nedaniya, ew ew qey diktor pê dikeve 300 û tiştek niha ve şehada wî sehibandine dibêjin em hêdî nayêlin bişixulê. Yani ev ne rast e. Cemî'ê dîrasatê di alemê de ev tiştin muekked in yê Munezemet Siha Alemiyê inho dibêjin divê neqeba di insana ji kêmayî ve mitr û nîv hebê. Merhebayê nadin hevdu. Ev tiştekî biye alemî yanî ne wek mewdua wextê carê çûn ser heyvê 69ê çûn ser heyvê heta piştî seh sala jî diguta wila ne rast e. Neçûne ser heyvê. Sê ribê miladê me diguta wila neçûne ser heyvê. Ev tiştin ilmî ne, tiştin dewlet dibêjin, munezemat dibêjin, yani ez jim ne hewce mû munaqeşê pê re bike. Xuya ye wextê digihin hevdu neqilin yek karê sed insana pê pêxe tezîkî de an dewedekî de û çîbiye. Belê, destxweş Doktor Abdurrahman deng tê we? Doktor Abdurrahman. A deng tê. Belê, fermo ke ew A mamosta. Namekî Ez hesate dikim. Em tevlî we dibin, tevlî nama we dibin. Ez hesate dikim bêja. Tevlî banga we dibin. Get tiştekî bixwazê berdewam bike ji ber hate birîn înternet. Fermo ke em guhdarî we dikin. Em em dibêjine we mamosta Xorşîd em bêjin em ser erdê ne. Yani hûn ê Ewropa lazime hûn wek lobîkî çê bikin û li her derî bixin. Derê Munezema Sihha Alemiyê bixin, li Heyva Sor bixin, li Selîb El Ehmer bixin. Mixabin cardî dengê Doktor Abdurrahman hat birîn. Bikin bi hemin alî me bikin. Na ne menfesê me hana û na misteşfeyatê me kafî na ku vê ededa mezin gelek pêk hetiya ku îstîab bike. Ne oksîjena me heye heta karibê ve qas alemê îstimrar bike. Yanî dermanê ê sikerî yanî lazim e dermanê sikerî, dermanê dextê, dermanê sil, dermanê rebû, dermanê ê celta lazim e hûn dermana bişênin. Hûn evê li Ewropa hûn cemiyata çêbikin hûn Belê ew xuya cardî em lêborînê dixwazin pirsgirêkek mezin em jî tevlî banga Doktor Abdurrahman dibin. Hêvîdar in. Kurdên diasporayê bi tevayî ew bang bigihê wan û bi rastî rewşek zehmet û awarte. Ez ê pirsekî wesa ji we bikim û heger pirsên temaşevana nebin em ê xeleka xwe bi dawî kin. Gerek Doktor Ebdurehman Bêg, Doktor Emran Hemdî tevlî me bûbane, mixabin pirsgirêkên înternetê gel wan jî hebûn. Pirsik belê we Doktor Ebdurehman Cerdî tevlî me bû. Fermo doktor, heger karibin hevalê kontrolê wî derbas kin. Belê, fermo. Fermo Doktor Ebdurehman. Kehreba min qut dibe û dîsa tê. Fermo ke belê em berçav dikin. Vêca win win lavê li Ewropa lazima win alî me bikin. Win rewşa me gelekî xirab e. Yanî kehreba me te dibînê ev di care kehreba me qut dibe. Kehrebê win nikarin çê bikin bes win karin derman me bişênin, win karin alî me bikin, win karin yanî yanî win karin deriyê xelkê bixin zû vaksînê bi me ve bişênin. Yanî metîqa me tev pê ketiye. Ne bes gitkê Legê û Qamişlo û Hesekê û Tebqa Wanê pê ketine yanî yanî ser şîma şerq Sûriye tev pê ketiye. Kurdistana Sûrî yanî her gundekê sih 40 insan pê ketiye. Erê yek dokik tehlîlê xwe çêdikin bes gelek pê dikevin. Yanî ha niha em li vê derê ketiye Legê yanî belkî te jî dît wextê li gundek dora me çêbû gundekî li dora me Korona korona vekî 40 50 insan heta dêtkê ji ji gundekî dora me pêket. Ala qos pêket, dêrnê pêket. Ev gundê dora me hemû pêketina. Yani korona çêbûwe bi şeklekî ecêb çêbûwe û meşafiyê me nikarin. Yani miş were got misteşfa dêrikê tev de heşt menfesene û 25 yê yê xurfê Covidin 25 û 8 ev sih û sê yanî sih û sê insanê tenê em kar qebûl kin ji 500 hezar insan em sih em sih û sêya kar qebûl kin yanî ev eva niha mewca sêya zarok jî pê dikevin ana misteşfa dêrikê meycena qismê zaroka yanî hemû zatilî ana مع الاسف ji wan meshe jî çênebûwa em bêjin zarok pê nakevin em meshe em mualaca zatiliya dikin em mualaca covid nakin Yani em nizan ne bwara hene bwara nîna. Em jê mezin re çêdikin. Em yê alî xutûra re çêdikin. Yê gocelta bwara, sikerî bwarê, dexit bwara. Yani ji wara em çêdikin. Em am çê nakin. Yani ji malê nehlah pê dikevin em ji wara çêdikin. Em siya re çêdikin. Em ji gund hemûkî re çê nakin. Yani ew imkaniyat nîne. Tev di mev de di cîhaz hene ew jî Qamişlona nagihê mentiqê hemûkî bixetênê. Piştî du roja nû telefonê dibêjin wela heye wela nîna. Yani tu mena wê nîna. Heye wela nîna. Heme heye bila hebêjî û bila nebêjî. Yani her mualece ew mualece ya. Dîsa em vîtamînata dinewa, em oksîjenê dinewanê, em sîroma dielqênin. Yani mualece eradiye ya. Mualece new'iyê ji vê êşê re nîna. Mualece new'î ku em mala xwe de bin. Ê em mala xwe de jî bin gelek ji va feqîrê me hene wê ji nêza mirin. Ê divê bişixulin. Meaşê wan jî nîne divê bişixulin. Ê we derkevin wê pêkevin. Yani gelekî roja me niha mentiqa mentiqa me gelekî di xirabûneke xirabûn me jî. Yani ya wê ji Covid mirin ya wê ji nêza mirin. Belê. Belê, belê. Dest xweş hêvîdar. Ya we xweştir cardî dubara hêvîdarim banga Doktor Abdurehman li tevayê xelkê me ew bibê û lê xwedî derkevin bi rastî cardî dubara xelkê me di rewşek xirab de ye. Dest û hestê te sax bin Doktor û hêvîdarim serkeftî bin. Barekî giran e. Belê. Pirsek min bi dawî heye ji we hemû re û em ê wesa xeleka xwe bi dawî bikin. Bi sedan wek niha Doktor Abdurehman jî anî ziman bi sedan kes hene ê ku neçar mane nexweş in di malê xwe de ne. Ji ber wê yekê jî ew kes dibege carna hundirûyê xelkên malbatê bi xwe jî neçar dimînin têkiliya nekarin pê re bikin. Hûn şîreta we li wan kesan e çi ye gelo çi tedabîr çi rengî karibin ew ke xwe bikin yanî ew kesên ke di mal de mane û îro nexweş in û dikazên in. Belê. Heger derman bê, heger şîretin em bibên tiştnî germ bin wek dibên leymûn bin nezam carna digo geyakin hene, car hinek dibê sîr, hinek dibê ew. Belê. Ez bersiv bidim? Dest pê kin, hûn serbest in. Fermo ke Doktor Nîdal, belê. Tenê li gor li gor şertê welat li gor şertê welat bi rastî jî ke gelekî gelekî. Tiştê ku gelekî gê fêde dike ew îngilasyon divê ku kar bê bi dermana re. Ew îngilasyon çi ye? Yanî ew hilma germ wextê ku hilma germ mirov sê cara, çar cara, pênc cara bistênê. Ew heke cihazê îngilasyonê nebe karê meselen beroşekê leymûn weke ku te behs kirî leymûn bixiye de û zincebîl, qirfê dixinê de û dikelênin çarikekê deyne ser wê hilma wê nakê dikişênin. Çolê deh deqa ribek saet bes ya vê dereca yani herareta wê negermbûnayê neqeba şêstî û heşteyî de bê. Ew ev tiştiya ev vê evê henakê yek jê dêlê ku qesebat vebin ya di duwa ew hemû veyrûsê ku di hundir wê pişikê de dimirin. Tim û daîm di vê dereca heraretê de di vê germbûnê de ew nakê dimirin. Alîkarîke gelekî gelekî mezin a ji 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 laş re ku karibê ku karibê li hember bisekinê. Weke ku Doktor Mûsa behs jî kirî divê ku yek ji veqetêne yanî ji destpêka wê nake heta ku heta ku arad derdikevin ew inkubasyon yanî fitra ku ku heta ku vîrûs digihê xwînê divê dê de gelekî gelekî kêm e aradê wê însan xwe bi xwe nizanê êşeke biçûçike di qirikê de ye mumkin e kuxukeke ziwa ye tiştine gelekî biçûçik in ser serê wan nake têşê bêhna gelekî xweşik nake ema gava ku berdewam di vê demê de gava ku vê îngilazçiya bi kar bênê tevlî meselen vîtamîn û ma vîtamîn wana karê ku lê giran nebê ji ber ku wextê ku di hundir wê hê di hundir wê pişikê de werê kuştin karê negihê karê negihê xwînê jî. Ya di duwa wextê ku digihê digihê merhela xwe di duwa jî ke gava ku vê îngilazçiya dîsa bi kar tênê nû nabe yanî vedan nû nabe tiştê ku di hundir wê xwînê de gava ku laş zorê dibe dikuje ji nû ve ê ê ê hundir wê pişikê derbasê xwînê nabe ji ber ku di wê de têne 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 kuştin. Ya di duwa tiştek gelekî gelekî pêwist lazim e ku yek bike divê ku yek gelekî bimeşe yanî ew dewre demewî ye xwîn herê werê gelekî gelekî çêtir e ji ku însan dirêjkirî bê. Wextê ku însan dirêjkirî bê av bêhtir di di pişikê de diçik dibe yanî weke dibêje wezma zêdetir dibe û ev nake gelekî dêlê ku nexweş nexweşî li mirov giran bibin. Wextê ku çivakê vekê hewa xweşik hewa paqij tim û daîm bistênê. Ya di duwa dûrî va menatiqê mehreqe û ma mehreqe û va tiştê halo ê ku derdor gemara derdorê di cema gelekî gelekî xurt e ew xwarinê xwarinê ku gelekî hormonat tê de hene ewanakê jî karibê gelekî kêm ke tiştê ku dohn ma dohn hûnakê kêm bin. Ez ê derfetê dime doktora berdewam berdewam bikim. Belê Doktor Musa, Doktor Muhsin, Doktor Abdurrahman. Belê fermo. Belê ez karim biştexlim an? Fermo. Belê. Niha gorî zurûfê minteqa me yanî ehem şî tişta gelekî gelekî muhim û teban yekî ser şaşê jî nivîstibî el amil nefsî yanî gelekî muhim e gelekî muhim e em miho nexweş netirsînê miho tefaulê pê re çêkê yanî gelek hene ji tirsa korona dimirin. Yanî 80 seda divê em zanibin 80 seda an bêhtirî 80 90 seda korona halatê wa sivik in. Yanî sivik in an sax dibin bê derman. Esasen derman heta niha nîne jê re. Eyla dermanekî new'î ji jê re nîne. Li cem dinyaya hemî jî hê ti dermanê new'î çênebîne. Vîca bila mon wan netirsîne û ya di duwê wek hevalê me yê dî gotî hewa paqij ez ê tiştên dî jî îdafe bikim teban ev Doktor Emran jî min vîdyoka wî dîtiye wî jî ev gotiye û ez ê weke bêjim şûna wî ez ê bêjim ev arayê wî ne jî şûştin yek bi ava germ serê xwe bişî rojê carekî du care yê pê dikeve gelekî gelekî baş e. Erebî yanî Hemam daf gelekî baş e. Sewala gelkî vexwe, şibaka vexwin, av bila hewa herê werê carna biherikê û li efdel yanî mudada texessur jî di wê fitrê de bistînin yanî hinek hene yanî dermanî yê xwînê rehin dikin. Hene yekî ji wa bistîne di wê fitrê de ev jî wîqayê ji bo celtat pê re çênebin an simme rîewiyê an tiştê bi vî şiklî. Fewakeh xidrewata gelekî bixwê xaseten xodar gelekî baş e. Ev ev şîretê em ya nuqta dî jî me ji bîr kir ino wexteyek razê ne ser pişta xwe razê bila ser tanişta xwe jî razê û îlac fîzyayî taban ev jî ya Doktor Emran e ez ê şûna wî bêjim ev îlac fîzyayî bila bike meselen pênc şeş cara şehîq emîq û carekî zefîr berdê eva he dihêlê musaedet ke ino iltîhab sivik bibe karibê feyrûz ev îlac fîzyayî. Yanî va tişta tiştê mumkin ho karibê bike wê feydê bidê weke gorî zurûfê menteqa me îlaca ku însanê korona pê bikeve. Bila mutefa li ware çêke. Dest xweş te nema Doktor Emran jî giyand me mixabin cardî ez lêborînî dixwazim. Yanî min tiştine Doktor Emran ji hewe re gotin ha tiştê arayî wî. Belê wek amade bûyî spas. Belê belê. Pirsgirêkek teknîkî li cem hebû cardî em lêborînî dixwazin. Doktor Abdurehman, Doktor Muhsin di vê biwarê de hûn çi dibêjin ferma bin. Xwe zaniya Seydelî me ne Doktor min rê spas te متخصص پرسێکی ji دکتۆرا بکەم. مامۆستا تشتی گۆ تەختۆرا نها گۆتی دکتۆرە موسا و نیدال و تماما گۆتی یعنی هەموو کاژی ئەv شتێ گۆت بێژن ئەم تمامی طبقێنن یعنی ئەم ژوارە ڤیتامیناتا ئەم دوا ژوارە تشێ دکن و ئەم ئەسیتامۆلش بۆ حرارەتە ژی ئەم ددنەوە و مقەشیعاتاش بۆ زوو فەیروس خلاص بن ئەم ددنەوە وەم جوارە سیرۆما دەعلقێنن و ئەم پێشنەوانێ بمەشن و حەمام یعنی ئرشاداتێ وا تمام تشتیان بژنەوە ئەف تشتاوە گۆتی تمامی ئەم لڤێدێ طبقێنن ئەم بژنەوە خضرواتا بخۆن و ڤیتامیناتا بخۆن خۆ بدنە هەوا نەقی خۆ جارە جانەوە بمەشێن زوو بزوو دۆشەکێ نەگرن یعنی حتا ون کاربن و گەلک حرارەتێ سەروە و لاشێوا تارێ یعنی حتا لاشێواژی تارەم سیتامۆلا دنەوە و حتاش مەتێ ئەم معالەجە وانێ دکن تشتاش مەتێ خواستن ئەم تەختۆر و تەمڕید و حتا نەخۆشی نەخۆشی بچکی واعی بووە يعني ها ئەف کۆنەی عزای گرتینە بس مع الأسف الحوشا كرسيات دينن أوجي غلطة يعني إنها أوجي كيم بوا ضاوتشي تقريبا كاري بيجي نمانا حظر نها حظر كلية يعني يفضل حظر جزئي بانجبو عالم هنا. بەێ جاردی دەنگ گل دکتۆر هەنێکی چوو هەنێکی کاک خورشید متخواست فەرمو دکتۆر ji ber ku ez lêborînê dixwazim بلەز ون ڤاکسینê بشێنن ئەهەم شی ڤاکسینە ji ber عیلاجا vê êşê nîne و عاملê نفسی وەکە دکتۆر موسا گۆتی عاملê نفسی gelekî دەوراوی هەیە. ئەم بژنەوە ڕەشحەکە عادیە و ئەم بژنەوە نەتشەکە و ئەم بژنەوە سەرێ سەدی زێدەی هەشتەی نەحوجی مستەشفایە و خۆ بپارێزن ئینشاءڵڵە و نێرحەت بن. یعنی ئەم ژی ئەڤ تعلیماتاشی ددنە نەخۆشەوە بەری دەرمانە. ئەم بژنەوە دوورە دەرمانە بدەنەوە. یعنی تشتێ خۆرتا هەمووکان هاتە خۆرا گۆتی ئەم هەمووکی طبقێنن. تشتاش مطلوب ونزوو ڤاکسینا بە بشێنن. و ئەجهیزا گۆن کاربن و دەرمانە ون کاربن ژمارە بشێن و ساعتاوە خۆش. و ساعتا تەماشەوانە هەمووکە خۆش. ئەم مەمنونن. هێویدارم بانگاوە جاردی دووبارە بکەم دکتۆر عەبدوڕەحمان هێویدارم بانگاوە بگهێ و سەرکەفتنی ئەم جۆرە دخوازن کار و بارێوادا. دکتۆر محسن هەنێکی دەنگ دەمێ ئەم تپەیبن. من متخواست پرسێک وڵات. بەێ فەرمۆ. دەنگ هەنێکی دەرەنگ دگهێ وڵات بۆیەکێ دکتۆر عەبدوڕەحمان کەت خەتێدا. هەنێکی پرسگرێکن تەکنیکی نابایە فەرمۆکە. از خوا صيدلي من دكتورة متخصص بسكة دكتورة بكم تأثيرا تأثيرا زمرا خويني. یا vê nexweşiyê متساویە زمرەکێ زمرەکێ لە تەماشەوانە لە بدێ خویاکردنەکە تەسیر هەبێ. يعني ڕۆلا زمرێ. هەلبەت نەبدم یا بەسێ کیژان بەرسێ تەماشەوە تەسیرە ڤی ڤیروسی لە زمرێ خوینی تەڤا یەکە ینی فەرقە. بۆ تەماشەوان ئەسکارم بەرسڤاتە بدەم مامۆستا. طبعا ئەب بەرێ ئەب هات غەیراندن بەرێت گوتان یە زمرە ئا یا زمرە ئا ئیجابی. Îhtîmale bêhtir bi vê nexweşiyê bikeve an wextê pê bikeve xetertir e. Niha axirê yanî melumatê ser vê nexweşiyê dibêje ti dewra zumra bi vê nexweşiyê nîne ku niho meselen zumrek mueyen bêhtir pê dikeve an xetertir e. Tiştekî welê niha nîne. Ev weke bije bi axirê melumatan e. Ez jî dixwazim bêjim. Ez jî dixwazim tiştekî bêjim. Ferman, ferman. Yek yek jê di va di va nexweşiyê webayî de yanî tecrîbê da xuya kirin mele melerî, sars û teva jikê da xuya kirin ku pirtirîn jikê meselen ê ku pê dimirin nisbeta ê ku pêr dimir bêhtir ya A ya û nisbeta ya ku gelekî gelekî pê namirin O ya. Ji mela di melarya de yanî di melarya de jî ke di nisbeta O de ê herî kêm in ê ku mirina lê bes lêkolînê hemû jî ke hejmarê bê bê statîstîk statîstîkina gelekî gelekî weke dibêje serrast in weke Doktor Mûsa jî ke gotî ji ber ku hemû texmînat in hemû ser esasekî dixtorek ji xwe re wilo dinivîsêne Ema lêkolînê mezin ser vî tiştî anake çê nebûna. Ji wextê ku lêkolîn çê nebe yek nikare weke dibêje bêje bi wela ev tiştî anake ser 300 rast e. Belê destxweş heger Doktor Abdurrahman Doktor Muhsin tiştî we nebe em xeleka xwe bi dawî kin. Doktor Abdurrahman Doktor Abdurrahman Heger deng bête. A jî dibêjim dewra zimra demo wî ji binî tê de nîne. Yanî zimra demo wî ji binî tê de nîne. Yanî ev qa elem pê dikeve mezin û ev mewca sêya mezin û biçûk pê dikevin. Yanî ewilî mewca ewil mezin tenê pê diketin zêdî 10 sala tenê pê diketin û niha vêca zarok jî pê dikevin û hemû pê dikevin. Ewilî li şîmalê Şîmalê girkê legê pê diketin aliyê banî aliyê çiya a niha aliyê xwar jî pê dikevin yanî niha bi we me re di am niha mentiqe tev pê ketiya yanî timam jî rojê yanî ji ji sih nexweşê me belkî belkî 20 nexweş yê sermayê na em jî niha heta niha jî em nizanin ne korona ye û ne ev ruşuhetê mewsimî ne yanî cew jî piçîkî cemidiya Em dihesin inu korona ew e'radê korona û e'radê ruşuhata teqrîben yek in. Em ferqa wanê em dilahizênin. Belê. Doktor Doktor Muhsin heger hûn tişkî ew bikin Doktor Abdurrahman Cardî ew pirsgirêk li gel wî çêbûn mixabin pirsek wasa balkêş ew zarokê biçûçik em ê em ê vê pirsê bi dawî û em ê xeleka xwe bi dawî bikin Doktor Musa Doktor Nîdal ew zarokên biçûk gelo meriv çawa li watînê der heger ew ew nexweşî bi wan re bê korona bibe pirsek wasa li ser şaşê derketibû belê eva ye. Alo Alo, mamosta. Belê. Yani ferqa vê vê êşê korona û rişûhatê û mewsîmê ê mentiqê yani bêhtir em ser haset eşem ve zewq yani tama xwarinê nakin û bêhnê nakin. Yani bêhtir ev e'rad gelek di korona de gelek hene di rişûhata de nînin. Em ser vê gelekî direkizênin. Naxwe ev rişûhatê adî korona yanî weke hev in. Her rojî dikuxwin û her rojî heratê ser wa û her rojî laşê wa tarihê. Bes ya korona zewq namênê, tama xwarinê çê nakin, his nakin û bêhnê jî nakin. Em gelekî ser ve hevka direkizênin. Ev her du eradê gelekî muhim ji korona re. Û saeta we xweş. Ya we jî xweştir. Belê. Doktor Doktor Musa bû, Doktor Nîdal bû dixwestin tişkî bêjin. Ji bo ji bo pirsa te ji bo pirsa te gelekî pirseke zaroka ji bo zaroka ji bo zaroka yani ew xwe ew xwe zarok gelekî gelekî kêm vê nexweşiyê dikeve. Ji ber ji ber menaat îmunîtêt li cem zarokê xurt e yani heta ku bistêne jî nagihê Sewiya ku ku bibe nexweşî jê re ji ber ku serê 81% ji kê ê ku bê nexweş dikeve nagê sewiya nexweşiyê ji kê karê bes bistênê û nexweş nekeve jî. Yani wilo derbas dibe. Ê zarokê ku pê nexweş ketine pirtirîn ji kê ê ku nexweşiyê dî bware heyî. Ê ku ê ku nexweşiyê dî gelekî bware heyî. Nexweşiyê ê onkolojî, ê seretanat in yan jî yani ev nexweşiyê ya şekir yan ev nexweşiyê dî ê gulce manake heyî ê îmunîtêt ê menaa ew zarok weke dibêje pê nexweş dikevin di grûpa rîsk de ne. Ema zarokan normal teyt gelekî gelekî kêm e ev mesela hene. Belê pirsek wesa jî dibêje rojî gelo gelo ew muqawima insan ew hinekî ew ka wî kêm dike hember vê nexweşiyê. Em bên îro ro ewa ye mamosta Şefîq Îsa yanî dibê rojî ew ew muqawima hinkî zeîf dike hember wê nexweşiyê yanî ji ber ku em di meha rojiyê de ne pîroz belê. Doktor Musa ka tu bersivê bide. Wallahi Doktor Muhsin kî ji we bê? Belê. Na na Doktor Musa ka. Belê. Wallahi ez dibêjim belekî gelkî dîrasat rastî nînin yanî bi îtîbar dîrasat di alem îslamî de kêm in yanî nal em mo nikare cewabekî muekked bide bes di raya min de ke şexsî yanî menaetê kêm nake rojî. Yanî wexteyek rojiya wî bi nîzamî be meselen meselen rojî girt dibê demê fitarê ez ê hindik bixwim piştî saetek dî hinek dî bixwim û ez rabim paşîvê û ez avê sewalat fitra êvarê de gelkî vexwim ez dibêjim tu menaetê kêm nake yanî dîrasat mutenaqid hinek dibêjin pişkî tesîr rojî li menaetê dike hinek dibêjin bileks zêde dike. Yani tu dîrasete welê muekked nînin bes mû karê arayê xwe yê şexsî bide. Belê dest xweş. Ev raya min e nizanim. Belkî hevalê me hinek dî rayê ne wan bêtir hebe. Ez bêjim kekê min. Fermo fermo doktor Nîdal kurtayî. Ez ê kurtayî ji te re bêjim. Yani yek jê bajê ne di Rûsya de di herba Rûsî şerê Rûsya bi dewleta Osmanî re Doktor Piragov ê ku di wê derê de kar kar dikir ew înakê îlaca nexweşiyên gurçikê û gelek gelek nexweşiyên ku bi wa çêk têbû derman nebûn digote wan nakê divê ku reheta nefsî reheta nefsî û birçîbûn. Vênakê gelekî gelekî tişt ku menaeta laşê mirov qewîn bibe. Ji vê kahnakê xwe birçîbûn menaetê menaeta laş qewîn dike wextê ku reheta nefsî jî kê pê re hebe. Hevdûra dêle ku îmunîtêt zêde bibe. Lê li cem gelek gelek pîreka wextê ku tiştine dî hene, problemine dî hene ku tevlî bibe, dêle ku menaet kêm bibe. Weke wextê ku mesela anemî, feqra dem li cem pîrekê hebe yan yan tişt tiştine nexweşiyê dî ê ê xwarinê ê ku dêlê vîtamînat ew kêm in li cem li cem însan gava ku tevlî tevlî birçîbûnê dibe ew nake weke dibêje tesîra vê ci eksî ye. Bes yanî pirsa Fener Elî xwarzêkê min a sê çar cara divegerênê dibêje ma ka vîrûs ser kujan li derve çiqas karê bijî ew xwe ser dera ku dikeviyê de yanî dereke meselen ku ku dereke weke dibêje plastîk be ew nak ew ew pirtir yanî heta bi heft roja karê bimênê ema di di hewayê de yanî maksimum ew namênê heta saetekê diçê tê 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 weke bêjê dimirê ser her her ser tiştekî wextek heye qenc hew tê bîra min çawa ye bes dimênê sax bes ne weke meselen nexweşiya min bêjin tuberkuloz ya sila yan jî yan hepatît C ya ya nûkarî demeke dirêj bimênê dema wê nake ne bi heyva ye yanî bi roja ye. Belê dest xweş dest xweş Doktor Muhsin gotinek dawî û em ê wesa xeleka xwe bi dawî bikin. Dimênê nisbet ji welêt re dimênê esasî. Ev ê hemû doktor Temuhatê doktor Ebdurehman gelek nav gelkî yanî heta gotiş mubah bi jî kî wextek divê. Bes di vî zerfî de ev tiştê ku alem hemû sime paqijî, kemame, wesal tewasil îctîmaî, danûstandin kêm bibe di vî zerfî de ev ya herî giring e. Yanî telqîh peyde bin, loqah peyde bin û çiqas bikê bes divê ve heftîk di don ev ez me gereke hemû kes tewasilê bike iltîzamê bike. Herê şoxlê xwe gereke iltîzam va dişa bike paqijî kemame. Tu di îyadê de yî tu neke hêlê kes derbas bi eyare re bê kemame bê paqijî meselen. Di hundirê malê de danûstandina derve de. Ev وسائل تواصل yani gelkî muhim e û li vê dê gelkî tirkîzê ser dikin li wê dê em nizanin ya muhim welat yani gerek e gelkî gelkî iltîzamê vî mewdu vî vî fetrê pê bikin bi îtîbar cayîha bela bûye. Belê belê destê we destê we sax bin û spasîk taybet bo we bo Doktor Nîdal Doktor Musa Doktor Abdurehman ji welat bû em gelek kêfxweş bûn tevlî me bû her wiha em agahdar fermo. Wa mamosta. Em li ber we neçar in. Hûn dikarin gotinê me bibirin çi demê we bivin. Ez dixwazim alem biya me bike. Tebaed tebaed الاجتماعي tebaed الاجتماعي çêkin û kemama deynin. û kemama deyn muaqimata istimal kin. Em dixwazin alem biya biya şîretê me bike. Em wextê alem biya şîretê me bike ew jî alî me dikin. Ew jî nahêlin gelekî bineqilê. Wextê malê xwe malê xwe de ne gelekî derûrî bê bila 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 dernekevin. Ne lazim bê gelekî ji mal dernekevin. Û wextê derketin jî bila maska deynin, bila muaqîmata istimal bikin, bila straf nekine hevdû, bila dûrî hevdû bimeşin, ji xwe li mitrek û nîvê du mitra dûrî hev bin. Wextê yên neçekî gelekî wextê alem biya me bike û em jî em textor textorê mentiqê sax jî em evê mayî ser erdê li welat em telîmata her neql em neşirênin Facebooka de em deynin di interneta de em deynin di WhatsAppê de em deynin ser telefona bêjnewa em bêjin heta hûn karibin ji malê xwe derdikevin heta hûn karibin nezafê şexsiyê kemama deynin mueqîmata deynin niha merese hatine girtin niha di cemîat hatine girtin niha tiştekî hereke nîna Hed malê xwe de bin va 10 15 roja belkî hema hêvî Xwedêya belkî xilas bê. Wextê gelekî kêm bibe em jî mirtah dibin û win jî mirtah bin û mirin jî kêm bê û dîsa ezayê xwe bikin piştî ku ev korona çû dîsa dawetê xwe bikin û dîsa munasebatê xwe bikin û em bijne we ser xêrê bê wextê ku korona çû hûn çi dikin îro hûn bikin bes niha biya biya talîmatê me bikin û biya tiştê me bikin biya û yek ji we nexweş jî bû bila herê ser textor zû bila zû herê ser textor çiqa zû herê ser textor jî baş e yanî em êşê wextê em bîdayetê de em fêm kin û em zû derman bidin yanî zû ilaca wê jî dibe biz wextê muteexir tên yek tê ekseca wî na şêsta ê wextê not be ji me re çêtir e. Yani ekseca wî na got şêst be gelekî taban dibe yani ihtimala firsetê necata wî kêm dibe çiqa oksijena wî zêde be û qas jî me re jî qenca û ji wî re jî qenca û saeta we xweş û rehmet dey bavê we û sevê bernamecê. Ya we xweştir û cerdî em hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Em pirçav jî dibin rewşa xirab a ku hûn tê de. Hêvîdar im banga we bigihê bi tevayê gelê me û hêvîdar im ew banga we ya taybet ji bo arîkariyê bigihê xelkê Tevayên Kurdê me yên diasporayê. Gelek spas careke dî û bînerên hêja ez lêborînê dixwazim heger me nikarî em li ser hemû pirsên we rawestin lêborînê em dixwazin û ta xelekek din bimênin di xêr û xweşiyê de.